Darî xweşa darî kulîlka ber buharê. Temaşevanê hêja niha em daketin nav gund, em nav gund digerin. Niha li gel me dayika Xezal heye. Em ê niha jiyana dayika Xezal bielimin, dayika Xezal jiyanek çawa dijî, ji kengî li gund e. Em ê niha ji dayika Xezal bielimin. Merheba ji te dayika Xezal. Merheba ser çava, ji te re jî merheba. Sax bî, spas hûn çawa in, baş in? Elhemdîllah çok şükür. Em baş in, hûn jî baş in, rehet in, selamet in. Gelek spas. Hûn jî bi xêr hatin, ser çavê me re hatin, ser serê me re hatin. Sax bî, Kêfa me xweş be, dinya xweş e, çayîn çîm li dora me ye, pir xweş e. Dayika Xezel ez niha em ji bernama Jiyana Dayika tên, ez dixwazim jiyana te jî em bielmin, tu jî wek dayikek Kurd ku li gundê Kurdistanê dijî, em dixwazin bielimin ji te ka tu jiyanek çawa derbas dikî li vê, jiyana te çawa derbas dibe? Law çi derbas dibe, de e tenê me mêrik miriye û çiye rehmetê û. Rehma Xwedê lê be înşallah. Xwedê razî ye kurik ciyê bûnin û. Na dayika Xezel, ez serî di em bêjin tu çend salê li gund i? Li vî gunda? Belê. Li vî gunda ez segzan bîrê de hatime. Qafê min nagire ku çiqayê de ane gore duşmîş bû. Eyn segzan bîrê de li vira me. Niha tu li gund tu dibê em ji tu dibê em ji 81-ê de em li vira ne. Niha tu li vir Ji 81-ê û heya niha te li vir te çi kar kiriye, tu çi dikî li vir? La min patoz avêtiye, qere patoz min avêtiye. Min paliya desta nekiriye li vira. A kêlintiyê kiriye, min şîştir top kiriye bi pê kêlintiyê. Ji bê min piştî hilgirtiye, piştiyê genim ha. Me hilgirtiye. Êşta bê me em manga didoşin. Mesele piştiyê genim tu dibê û piştiyê genim çawa hildigirt? Peştiyê genim û weris e weris. Erê. Ji bendê bizina me çê dikir. Me dikir û sê tayî wî çê dikir. Ewa sê wekî wî di ber hev re dikir. Me qamîşê genim dida ser ser û me dikir piştî û me hildida xwe û me danî ser bêderê da danî. Me pê ew dikir. Berê şixre hebûn sankî şixre we ne? Şele, me digot şele. Na na mesela şixre li text bûn bi dar çêdikirin paşê genim lê dikirin dijdandin ser heywana bi heywana dikişandin. Ha ew me wer dikir me dida ser pişta kera. Ker hebûn me ew li gundê xwe nê jor wer dikir. Li vira kêlintî wa. Li vira bi kêlintiyê diçinî li vira ker kera nedikir şele nedikir. Dijî me pez didot. Mêrkê me tucar bû. Alvêr dikir, pez danî, dewar danîn, misafir dihatin, diçûn. Rezê me pir bû, meywê me pir bû, bastix û kes me qiyamet bû. Misafirê me pir bû. Zarê me. Çend sal berî? Ê vayê çend sal berê va lawkê min lesker bû. A va lawkê min lesker bû. A hetanî vayê 20 30 salî bûye, 32 salî bûye. Pîçer derket. Îdî da pîçer derketin îlmê ewil qere patoz derket. Bi pê wê pîçer derketin a da me berê genim bi desta dişûşt me dibir aş. Go aşê xermanê derketî go ê ceyranê derketiyê go gişî ji nav hev digire go tew tev xisarê bo genima xwe lêş kir. Me bir tev xisarê lêş kir. Giş nav hev digir nanê me spî mîna kulîlik dihat. A me ji wê car di law îsanê te ka her kes bi ewka xwe nake. Nîvî tew ji xwe duyem ji bajêr dîna. Nan jî lê naxin. Berê me siwê û êvar lê dixist. Ne teze teze yanî bi germî lê dixist. Ne niha te wê te behsa berê kir wextê kar û îş. Niha tu ji te wê demê xweş î ya niha xweş î? Ew dema xweş û. Ne. Ew dema pir û pir xweş bû. Ey me diçû li jor em dê li gundê me yê jor em diçû me ku dibû zivistan me digot çilo çilo tu nas dikî çilo çi çiloyê dara. Ez zanim. Me gişa bi devşûk me digot ji heqê xwe mexse her kes e îro hatime yê te tu îş te werî yê me. Me zivistan dibû me belkî sed piştî dikişanda gund gundê şên bû. Alî hev dikirî. E. Em me gişa alî hev dikir gid me digot degê çilo. Me lê dikirin dîzê mezin. Lê dikir me digot degê çilo. Em du sefera vedigerîn em carê 20 pîrek, 15 pîrek em gi diçûn. Me li weris dikir em dê weris. Me li pişta xwe dikir berf li erdê û a jinik berf li erdê û peyayê pêşiya me ketana. Me piştiyê xwe awa yan hildigirt, me ben davê ser piyê xwe. Mêra jî yê xwe berê çilo tîk dikir, kokayî berjêr dikir. Wa jî awa davê tu ser girmika piyê xwe û awa pê digirtin. Ew jî pêşiya me diçûn. Çuxur çêdikirin. Çarix ew çarix. Çarix te dî? Zanim, zanim. Çermê dewara. E, zanim. Min nediya ama zanim çi ye. Dikirin pê me solê cizlawet me dikirin pê. Hala jî ez va cizlawetê xwe min terk nekirin. Hala dikim pê. Anka vay qondire derketin sê çar cot qondirê min ê. Ez hala cizlawetê xwe qurlemîş dikim hez senhetê xwe nê berê tim cara ew nakim. Tim serê min ê. Va bûk mûkana duê va tiştê wa yê berê tu çer dikî edê min na serê min e. Vana ez ser e. Bira bimîne. Da me hil digirt me gi danî ji te re bê me ew te eciz neke me ew piştiyê xwe gir qedandin ew dû em wê şevê radikete dû siweda malik di ba me dikir. Awar bûya way heta zivistan diqediya. Mesele we berê top dikir dikir deya dikir paşê we diçû tanî ji bo bidin heywana we dişewitand we çi dikir jî? Me dida heywana. Dida bizina û miya. Me dida û miya hindika di rûçikayê ku min heywanê wa hiştine û jê şirob dikiri sûravik xoy em dê xoy ew. Digirt û pê wer dikiri di avê de şil dikirin û dikirin nafirê dewara xwe û dewara wa dixwar. Ew jî gi şirob dikir. Û darikê wan jî dişewitand. Darikê wan dişewitand. E, darikê wan me digot çalî. Belê. Me dişewitand. Ew darikê wan me dişewitand. Ê senhetê me ew bû. Em bi pa bi dasa me hindika digot qalû ji hindika digot das. Me pê palî dikir. Me awa destiyê xwe awa em xwar dû awa li pê li pê li pê me digot heta wî serî em diçûn. Jina jî dikir ne? Jina jî palî dikir. Ê var dû em ê biçiya mal ew ê mêra bigota zû şîva me bîne. Ê qe em bi hev re şixulîne. Em bi hev re ne. Vayê kurik bi me vene. Na ew ê awa ser ciyê xwe veketana me yê bikira. Me yê şîva we bikira ya siya dû me heta nimiya xwe dikir heta ew dikir. Me nimiya xwe ji doxrî di wextê de nedikira ji wê belayê. Ez 13 salî min nimê bernedayê. Min digot ar ji malê keve gere vê nimiya xwe bernedim. Min digot dixwazi birçî û dixwazi tî û ez ê heta nimê nekim ez hîna başleşî vê ew kê kim. Wele min gir kir. Ê senhetê me ew bû. Me diçûn royê du cara me nan lê dixist. Carê siwê carê êvarê. Me nanê xwe lê dixist. Me nanê xwe lê dixist nanê teze tim teze. Me lê dixist ew nanê me biqediya roa di eyn kar. Dîsa wê royê jî eynî ew eynî ew eynî tim û tim kara ew. Siwê êvar. Me ew diçû bîstan dikir em dê baxçe te hindik dê baxçe hindik dê bîstan. Me diçû firingî dadanî, me îso dadanî, balcan dadanî. Min şarê xwe dikola heta pê ve dihat. Çerçî merçî tune û ji bajara da tiştik nedat. Heta bi mêwa te ve nata me tiştik nedidî. Ne. Ji bajar majara da tişt tune û wa tiştik tune û. Hema ê çandinî we çi çand we ew. E çi ê me me ji xwe eşk kira. Me yê ji zivistanê bixwara. Me yê qatixê xwe anka mangê nika namiçiqin. Mangê wê çaxê cigurik û dimiçiqîn. Me yê toraq çêkirana hindik dê çolik hindik dê toraq. Me çê dikir girik dikir me awa dir siyê de iş dikir. Ew toraq. Çortan ne? E çortan ha. Me di kerxika de Dipû, di kerxika dipû me digot gêrmiya çortanî, meyrê. Mîna gêrmiya meyrê dikir çortanî. Me ew bi şêvkê xwe jî ca bikutana, me yê bikirana nanê patîle qatme. Digot nanê kerxikê. We dixist nav hevîrî, nan yanî. E, me, e, ew pîvaza. Me di hev de hûr dikir, qawirme jî, îsanê berê qawirme pir dikir. Îsanê nika nake, çiqas zengîn biye jî temeh biye. Serê malê pir dikir qewirme, mange dikir. Bavê min mange dikir, mala xenzûrê min bizin dikirin, mî dikirin. Bavê min mange dikir. Noxin dikir, mange dikir, bavê min dikir. Îdara bavê min daha xweş bû, wî daha dikir. Mala xenzûrê min daha feqîr bû. Wa pez dikir. E, daha me va êmegê me va, me rawa serê suê şefaqê me rawa. Nimiya xwe bikira, Me şorbe bi ser dana. Çay tune bû, zemanê me de çay tune bû. Me şorba xwe bi ser da. Me şorba xwe bi ser dana. Şorba me bikeliyana, me şorba xwe daniya wê rê li se wî tifika xwe me Ser kuçik. kuçikê xwe. Me ew daniya wê rê, ew şorba me da sar dû. Me dawiya nanê xwe girt, me car şorba xwe bida ser germ kira. Leganê awa hewin kat ferey hûr tune û pê şeş merî gil legankê kom dû. Her yekî kevçiyê xwe têya dikir. Kevçiyê hesin tune û ê dar bû. Ne. Werê nexş mexş lê bûn, werê sûslî bûn, her çîşî çîşîtî kevçî hebû. Ê me bi wî çîşîtî gêçima xwe dikir. Ê me werkîna bû. Karê me van bû. Îca ana dibê yek kevçiyê xwe di berê de dike dibê ez naxwim vê kevçiyê xwe tê dike. Ez û tornê xwe ne sahana wî ayrî ye a me ayrî ye. Em her kes sahana xwe de dixwe. Ê wî bimîne ez ê awî bom têkim çopê ê min bimîne ez ê bom têkim çopê. Ew erkî nayê. Em naxwin. Kes a kesî naxwe. Erê niha wa bûye. E, anka va zemana wa bûye. Ê ew zemanê berê daha xweş bûwa. Ne. De tena kevçîkî de dixwar. Ew daha xweş bû. Wele. Niha dayika Xezal te ba te behs kir te got em diçûn em tev diçûn ema zilam dihatin xwe diketin me digot şîvê bînin. Erê. Ê ne zehmetî bû hem şîv û hem kar û hem zarok xwedî kirin û zehmet nebû ji bo we? Na, wele zarok jî nedigirtin. Me diçû genim dişûşt, me digot vî torbê genim hildi me, ew genima jî hilnedan me. Yanî bilind nedikirin pişta we? Na, wele. Dayika Xezel tu qet strana nizani? Ê wele stranê kamê bên çi? Dema stranekê ji me re vêj û em dawî bikin biqedînin. Hema stranekê vêjê ya çîrokekê vêj tişkê vêj ji me re. Law ez ê ka bêm çi? Derdê min pir e. Hema hema bivêj dayê. Hema yekê bivêj dayê. Ez ê seza kurkê xwe na bê. E bivêj. Kurkê ku min ci daştine na. Ew jî tên hinda min derin. Heyrana Xwedê. Wele şukur kurkê min pir min zane. Dê we day te bom hec. Dê her ro dê we te bom umrê. Xwedê Ez jî dêm na li Qonyayê. Ew jî çiftçîtiyê dike. Yek jî qalo girê dide dîwara lê dike. Qîza min jî xwediyê dûkanê ye. Te çend zarokê xweştin tu car dizewicî? Sê hev. Sê hev. Zarokê min Xwedê ji te jî razî ji zilamê min jî razî be. Pir dihat diçû wî jî pir xatirê wa zanî. Wî jî zanî. Wele pir zanî wî jî zanî. Nika eynî ew ji min bêtir jê re dişewitin. Qîzê wê na layê wê Quranê dixwînin, duê em dê ji kalê xwe re tim Yasînê bixwînin. Niha tên ew zarokê te yê niha wek xwe û bira ne bi hev re hev hez dikin. Erê, hez dikin, tew ew xortê min a ji hev hez dikin, giş hez dikin. Ez hatim ser yanzdeh tena. Mesela te zarokê xwe jî tu hat ser zaroka cardi. Ez hatim. Ê min jî merhemeta min hebû, min heta roa zewicîn jî min porê wa çêdikir bê du tena. Hedê mezin a. Yeka wê li wêrî navî Heyadîn yek Remoy. Ew mezin bûn. Ê yek zewicî û yek jî hîna qal kirûn nîşanlî nekirûn. Avanê vira. Me ew jî Xwedê qeda me ew jî zewica. Ew jî sergo bû. Lawkî wî jî bû min navê wî jî Badî lê kir. Ê di bû Maydîn lê kir ser navê bavê we. Bavê we Heyadîn bû. Navê di tena min lê kir. Min got yek Aydîn, yek Badîn, yek Heyadîn. Bavê we Heyadîn. Anka Heyadî jî navê tornê xwe wî jî ba Heyadî lê kiriye car. Wez tim ser navî de çewirmiş dibe. E. E. Da îdmê ka eydî em bêçe îdmê çawa zarê xwe rawim edîmê ku ez jî wa peyayê min diçû alvêr malvêrê bîna min teng dibû. Ez xwe ra min ser kurikê xwe distira. Min digot ez ê mezelê Tilenderê Min digot ez ê bi kursî mirsî, min digot kî hat û min ê Sedat û Wedatê xwin û Aynûra çavreş jê dipirsî. Ê min digot nizanim ku dixwin nanê ava sar û nanê tisî. Min digot keze û cîgerê diya wa gihelisî. Min wer digot. Min li ser va kilama digot. Min car jî min digot bi min daxê, min digot bi te daxê. Min digot min bi destê sewiyê xwe girt avêt xalê wan mal midûrê Qereçdaxê. Min digot min simêlê sosinî badan bi gulyaxê. Ê ka bêm çi? Min digot car di stiyê min şika min digot starî ji zarê min re nekirin. Car di ez bi zorê dam viya. Min nedigirta, mêr nedikir. Min digot em ser zarê xwe. Zilamê te rehmet kiribû ya? Min rehmet kiribû. Rehmet kiribû. E, rehmet kiribû. Ez di şeş sal û nîva li ser kurkê xwe rûniştim. Şeş sal û nîva. Paşê malbavanê te te dan. Na, malbavanê me ra nekirin. Kê? Tiyê me ra kirin. Got min bigire min negirt. Min got mîna birayê min e, ez nagirim. Got ku tu nagirî ez xwe bi xweşî hatim mala bavê xwe. Ew jî hat ser mala mixtêr got bira qîza we me nagire bira nê. Bavê min jî car di îsan kir ser. Çer kir qewil nekir got îmkanî tune got em nayîle. Ê da bavê min got hîdî min yalê xwedê ji xwe birî. Ê da birayê min jî di gund da jî çend tene hebûn got em ê bixwazin. Min jî min got em êr nakim. Min got em êr nakim. Bi zorê birayê min jî got tu ê bigirî. Bi va jî çel ro û pîreka wî miribû. Çel ro. Meya min hîna neqediya û li mala bavê min. Qîza min jî bi min re ye. Her layê min li wê ne. Qîza min jî bi min re ye. Got min qîza xwe şiyan da. Min got here tu jî ji birayê xwe re bê. Min got here li Çêrmûgiyê te hê te hê tu ya çûm gundê Çêrmûgiyê. Min got gundê Çêrmûgiyê. Min got here ew Elî heye. Min got navê wî yê ew ke dîleçê dide. Min got here li wê rê bê bira bi cedirma. Min got here bira were bêdiya min. Apê min nayê were se malê. Layê min çû tiyê min layê min xist layê min 20 roa ket ya taxê. Got tu derî diwêjî. Layê min 20 roa kir ya taxê. Ê Xwedê heqî wî jî neyê li ka çer bikim. Wala min jî ya nifir kir. Niha sax e tiyê te. Erê min jî ya nifir kir. Qîza min jî li layê xwe me'er kir. Min jî nifir kir, min got maşalê mêro dûrî te ez çer hatim bira, min got çer dike te va destê min û zarê min jev qeta, min got mêro bela te ji Xwedê da were ji te re, min got tu nekevî pêşa bisilmana. Çû apê xwe nê ocaxkûr kuşt, navî bi jina wî re derket û çû apê ocaxkûr kuşt. Bi pê min re. Çû çar sala hepis ba. Anî qîza min jî da layê xwe nê seqet. Xamûr ew stî û xware ne vir de digere ne wê de digere. Qedera Xwedê. Dayê ew layê wî jî hat daweta min a. Hat daweta min a qasê wî tornikî min a axwesana û axwesana û hat dawetê. Eynî kerê siwar bû hat dawetê. Şta bêm ew min nefir jê re kir. Min berê xwe da Şêxê Zirav Kalê Qubê min got ya Rebî tu heqê min de nekî. Min got tu ji wî merî re bira neke pêşa bisilmana jî ji Xwedê de jê re were. Ya Rebî Rebî alemê dua min qewûl kir. Wela apê ocaxkûr kuşt çû çar sala hebs ba. Lawikê min çû esker xeclix layê min re neşiya. Layê min jî zavayê neye rûa û çû esker. Qîza xwe lê me'er kir û layê min çû esker. Layê min tim ji ma mektûb berê telefon tune û mektûb bû. Mektûb dişiyan digot ji min re dişiyan digot dayê digot xeclixa min tune. Peyayê min jî jê re xeclix dişiyan. Jê dişiyan. Dişiyan ba xalê xwe na dikir xalê wî ne jê dişiyandin. Wer Xwedê qeda. Hat mal apê wî di hepsê de bû. Got çû gorişma apê xwe got te çima ew kê te va tu gereka da ya tu ji qîza min bî ya tu ji diya xwe bî gere tu nerî cem diya xwe. Layê min jî got ku wele ez ê herim cem diya xwe. Ê got de biseke. Layê min çenda ket arê pê hesiya ku layê min hatiye cem min. Hatiye cem min ji hepsê got me awqat girtiye got tu yê pera bidî min ji layê min re got. Layê min got hîna nû ji wêr dadime perê min li ku ne got ku ez pera bi te dim. Got wele tê pera nedî min got ez ê qîza xwe ji te bigirim. Û ya jî tu yê nerî cem diya xwe. Layê min jî got wele ez qîza xwe dixwazî bi qîza te tu ji îşîga min derxî min berdayê. Got ku tu neylî ez ji diya xwe nawim ez derim cem diya xwe. Wele lawikê min hat cem min û çû, wî jî qîza xwe girt û bir mal. Lî jî got min sonda xwe werkîna xwariye, got min da ji îşîga xwe derxist. Min gotiye ji îşîga min derke min berday. Wele lawikê min jî çû zewicî, ji xwe zewicî yû qîza wî berda wû. A berda yû wele awayan ka pênc layê lawikê min e, layê min sê jin kirine. Bi wê ve bûye ew ku berda. Car çû xelkê bûka xwe rayê dayê. Qîza xwe na yaşlî danê dê lê ve. Ne, wexta anî ku ew ninê. Ê çend sala li cem ma jê lawik bû. Wele dilayê min car li ser zewicî. Li ser zewicî qîza meta xwe girt. Qîza meta xwe girt anka mala wî li Qonyayê. Şukir îdara wî pir xweş e. Vana jinka jî nesekinî. Ewa yaşlî. Nesekinî. Ew lawika jî wele wê bûka min li ser xwe xist û A berda. Ew jî berda. A sê jin bi wê vekirin. Berda ew jî berda. Anka wele îdara wî xweş e. Her şev ba min dikin. Ava zarê min a di heftê de navê dayê carê navê dayê ew du şeva carê ba min dike ew pîreka xwe wer ba min dikin duyê diyayê dirma te çeriye tansiyona te heye nexweşî tu rehetî dewamlî ba min dikin. Xwedê ji te jî razî be. Ji te jî razî be dayika Xezal. Dayika Xezal ez dixwazim gotinê te yî dawî bigirim. Tu dawiyê gotinê te yî dawî tu dixwazî çi bibêjî? Em ê bi ya Rebî tu axret û îmanê para me kî. Amîn. Ometê me bisilman a. Li ser îmanê we me çi li dinyayê me çi tenganî dî ancak Rebê alemê zane. Xwedê Teala me gişka tev xilas kê. Me tev derbas kê. Ê de şukur ji Xwedê re, va dirmên re jî nigê me hene, destê me hene, çavê me hene. Ji mala te ava be, gelek spas. Me jî wan eciz kirin. Na na wele aciz nebûm, çawa aciz bibim, Xwedê ji te razî be. Ê wele awa ye de dirima me wakî ne, derdê me pir e, naqede. Erê wele rast e.